Bi rastî di bajarekî wek Îstenbolê de metropolekî mezin de bi milyonan Kurd dijîn. Pêdivîkî wiha, hewcedarîkî wiha hebû bi alîkariya em bênê zimanhezan bi rastî bi awayekî komînî pêk hat. Derdorê sê mehan e em vê xebatê dikin. Me zimanxaneya xwe amade kir. Me xwest em ji bo ziman saziyekê ava bikin, zimanxane ji bo çand û kultura kurdan pêş de bibin. Em dilxwazên zimanê kurdî jî ji bo gelê xwe bixebitin. Bê guman qelsbûnek heye ji ber ku em jî bibine dilopek ji behra zimanê kurdî pêşî vê yekê bigirin. Yanî em ji bo wê dixebitin. Bê guman hêviyên me ew e ku ji îro şanda gel li mala xwe xwedî biderkeve. Ev der mala gel e, mala kesan ya şexsan nîne, mala gel e. Gel ez bawer im wê vê mala xwe xwedî biderkeve û ev der wek atolyek tenê ne di aliyê ziman de hînê xwe hînê ziman bike. Di çand û hunera xwe jî xwedî dikare biderkeve di vir de. Wexta tu gotin zimanxaneyê em vekin, kelecankî mezin hat min. Çimkî ziman ne tenê xeberdan û axaftin e. Ziman gerek nivisandina wî hebe, gerek xwendina wî hebe kî pêş bikeve. Metropolê de zimanxanekî vebe en kêmasî wê Zarokê me qismekî be jî werin vira him xwendina ziman, him axaftina wî, him jî nivisandina wî hîn bibin.